Slavres hevanlo Slavres temaşevanên Hestu TV û Slavres guhdarvanên me hevalên ku me ji nêz ve û ji dûr ve dişopînin. Slavên herî germ ji bo tevare. Hevanlo wek me serî hefteyê da gotî em ê bibin mêvanê Hestu TV û pirsên we bersiv bidin. Hêvîdarim we gelek pirsên axretî ji me re amade nekirine. Heya nam pirsina xwendine. Ez vê serî de bêjim. Zêde wextê we negirim pirsa yekem. Di sala 2018 de di nûçeyekê de agahiya we cardin Koma Rewşenê bicive hebû. Lê wisa ma di pêşerojê de albûmekî Koma Rewşen pêkane gelo. Mixabin ev tiştekî gelek zehmet e ji ber ku her kesek li welatekê me sala 2017 me çend nîqaşên wisa kirin me goya wan ji hev du hez dikim pirsgirêkekî me nîne ji hev qetandina me tiştekî xwezayê bû. Em nikarin gelo car çend singleka çêkin. Me ber xwe da lê her kesekî ketiye nava meşgûliyeta jiyana xwe û herkes xudan zarok e herkes ji xwe re evkek daniye ji ber wê ke ew hinekî bi zehmet hevalno. Lê em ê hewl bidin dîsa ew nîqaşa me wê demê wekî albûmekê na lê wekî singlan car em singla derxînin. Daxwazekî min wisa heye daxwazên hevalên me jî hene bêje ka em lê binêrin hevalno. Heger derfet bidana te yê çi şîret li 18 sal ya xwe bikira. Bawerim ez ji xwe re bêjim hema tu çi difikirî wisa bimeşe. Tiştekî binî ew nîne ku ez bêjim na ez gelek poşmanim ji vê tiştê. Ne ji ber mükemmel bûna min ji ber ez wê barê de me ez bi xetayên xwe û ewkê xwe bûme tiştek yani bûme kesayetek insanek ji ber wê kê. Heger ez çûme 18 saliya xwe jî yan jî derfeta me hebe 18 saliya min hemberî me be jî ez ê bêjim keko çi bê pêşiya te berdewam bike. Xwedê alîkar be. Te di terza xwe da herî zêde ji kê feyz girt? Wala tiştekî ew qas teblî hebe ku ez nikarim yek mînakekî bidim. Ew tiştekî zehmet e. Yani di televizyona da û di bernameyên wisa em bêjin ser medya civakî de pirsên wisa ku yek kesê te dixwazin hene lê mixabin bersiva wan yek kes nîne. Ji bo min xwe nîne ya rastî ez nikarim bêjim ku kesek wisa bû sedema îlhama mû filan bêvan. Kesek nîne gelek kesin hevalno. Gotinekê bavê te ji te re gotî û ji bîra te neçe çi ye? Gerhan dermane qismet serpiyane. Çima gotin û akordên stranên we li Tirkiya peyda nabin hûn dê parve bikin. Rast ev pirsgirêkî gelek ewke yani Koma Rewşen jî problemek wisa hebû yani qet eleqeta me ne bi YouTubeê ne bi çi tiştê tenê eleqeta me bi zindî hebû ya rastî ev jî xeter bû ji bo me. Mesela ne me videoyek çêkir ne me tiştek kir yani mesela wisa bifikirin derhênerekî hevalê me digot em dixwazin videoyekî ji were çêkin wisa dihat çêkirin eger ne ji ber wê kê dwarê akor û ewkan jî me amadekariyek kiriye em ê akorên rewşenê jî û melodiyên rewşenê jî heman demê de û gotin û akora bi hev re em ê biweşînin xebatekî min yani amadekariyekî min wisa heye. Hûn dikarin ji bo her 10 salan tiştekî bêjin 1990, 2000, 2010, 2020. 1990 ez pir ciwan bûm û pêşiya min gelek kaotîk bû. Gelek vekirî her tiştî bûm. Mesela müzik wekî profesyonel mi dest pê nekirbû û min dixwest ez alîkî ji da bi hinde tiştên din ve jî mijûl bibim. Ji ber wê kê di erefekê da bûm yani tiştê navberekê da bûm nexuya bû ez ê çi bikim. Salên 2000 coşa min a mezin ya müzîka rock di dilê me da peyda bû li gel Koma Rewşen. 2010 sinyalên belavbûna Koma Rewşenê. 2020 mixabin yani dîlbûna me ya hemberî korona virüsê wisa em dikarin binav bikin. Di derbarê dahatiya müzika Kurdî tu çi difikirî? Yani
از بارم گشه یعنی از کرد و کرمانجی وید بیجم د به کردی جیان نابه جبو چو جیرانا جبو چو هیزان ایدی به کرد نممکنی کسی که خواه بکه یعنی امن نسال نوتانه و فلان بیوان ایدی کرد راستیه که هیزه کنه ایدی دوی وارده جبو موزیکا کردی جبو ام بیجن هنر کردی تمامی عالیه یعنی از بارم اوکه یعنی دما کردیه دوی وارده وی گلک تشتین جور به جور بین پیشامه آوای ارینی از گش بینم یعنی کما روشن چما بلا بو یعنی نکارم ویلری بیجم جبر کو هنکی سدم هنه جبر هنده سدم فرمیجی طیبت سروان سدمین فرمی بون یعنی چو سدمین جدا تونه بون دما کما روشن ده هارون اتامان بو لی ویگا هارون الکیچما یلک والان گفت چه هوجه یا امت وساجه وقتکن او هبه چیه نبه چیه جبو می گلک تشته والنو دبکو وسا سویک بدیتن لی از خواب آخه کی و از خواه کی چیایی دبینم و جبروی که جد خوازم تشکی و چیایی بوند سر جیانا مده هر دم سرور به یعنی پاشنا و مجبروی که هر دقیقه و بوشه وی به نافکرین evjiş mire balkeşat yaras. Yani Ataman te wata serokên reîsên Tirkan em ne Tirkin em ne evkin yani jberwekê aidiyeta min û Atamanbûnê bi helbete bi merivên me û em bêjin derdora me çawa bêjim yani malbata me heye gelek kure û em gelek ji hev hez jî dikin Atamanên me yên beytûşeva bê hemû cergin yani lê ya min ne ser wê evkê ku ez ji Ataman île hez nakim ew hinekî bi axa xwe ve ez dixwazim xwe ew bikim bidim nasîn yani ev çend cara jî ez dibêjim yani taybet naveroka wê ji ber wêkê ye Pink Floyd an Metallica ev pirsekî gelek barkirj berku her du jî dema ku em li lîseyê dema ku em 18 salî erê Metallica ji bo her ciwanekî wîsayê ku di kesayeta ew de formên rock û metal filan bêvan hinek hate hîskirin ji ewil Metallica helbete ji ber ku tûje û ew ke filan bêvan yani ew enerjiya wê filan dema ku hinek jî tu gihiştî emrê te pêş ve çû helbet Pink Floyd her du jî lê ji bo vê emrê helbet Pink Floyd تشتكي كنت بيجي جارك إذن بقومية مني قت وقت نكره هي تشتكي عجيبة بلكي جالك شخورازي حساب ما براستي تونه يعني نا تشتكي كوهم بزانن نينه يعني تكيليا دناوبرا هنر و سياسته ده هونچوا دنرخينن yani hüner tişteki diye, siyaset tişteki diye. Yani durrene, debeku ev her durre hizmeta vedere bikin. Le her du gelek şevdu dur, gelek. Şberku mevusa xo hesab dikir ku em siyaset edikin demek ki mevusa jijiyan kir. Le tüccara riyame u siyaseti çabijin kesayette mev siyaseti şevdu negirtu nagire yani. Ledibe mesela hünermendin ku buyna vekil hene ev kana ledi sadece vekil khona yani tarz siyaseti ev ki mesela bejin keseki bejin avukat be brasi tekiliya u siyaseti gelek ve xurt bet şey keseki çawa bejim yani zanistên civakî xwandibê erê ama hünermend na pandemiye bandoreke çawa li ser te û hunera te çêkir توی konserin dijital pek bini gelo. Pandemi elbette ki vaki her keseki gelek tesirli sermişikir. Le az rasti stüdyo kare stüdyoya henek din demeşe vaki ne vaki kare embejin sahna u konser u falan beyvane jberu ki duvarı abori da bir şekilde ki jiyan demeşe. Le duvarı konser u embejin yani dışenusa çalakenusa hüneri falan edi te vadi un nema yani evji sarbunek ava kiriyetdan berame civakide. Le disaji من albuma خو درخست مثلا درخستنا albuma من دوی پاندمی دا جبو می گلک باش بو از جوی باری خلاص بوم او جبو مبارک بو براستی جبر کو گلک ستران من درخستنا گلک ستران ببورن گلک ستران من چیکرنه لی هیچ من ده جوان جی در نخستنا گلک
jimre problemeki gelek kur bu. Yani pandemiye jî de be. Ez barim hatta belki pandemiye de çetir jî be ji bo gihiştina min û guhdaran. Wek din belê em ê van roje pêşa me de çend konserên wisa zindî çêk online çêkin ser Instagramê an jî YouTubeê yani taybet ez barim ser Instagramê. Kîjan konsera te ji bîra te naçe. Li Gelsinkî stadyumekî gelek mezin konserek me çekir bu em pir nû bûn wê demê mesela tişekî ecêb çê bû wê demê hindek berpirsyarên wê festîvalê hineka gotibûn na dê filan komore ji bo me hevalekî gelek şer kirbû li wê derê ew konserî bi rastî gelek cuda bû yani nêzî 100,000 insan hebûn û ciyekî teknîkek gelek mezin bû û em bêjin cî gelek mezin bû gelek taybet bû û tam li gorî me bû. Lê em gelek ecemî bûn ya rastiye gel eger vê demê de ama kıyametên cuda rakin ev jî heye. Belê evan pirseke axretî. Gelo çi derdê te digel revînê heye. Yê di reve kî ye di alema te de û ji ber çi direvî? Behsa stranên we yên bi navê rev û revoko dikim. Yani revoko jî revoko ewkek bereva jî revê ye. Nîqaşek bereva jî revê ye. Em rexnekî bereva jî revê ye. Revoko ji berxwedanê kesayeta ku ji berxwedanê direve, ji sîstemê ditirse, ji pêşveçûnê ditirse, ji wê kesayetê re dikeve münaqeşê û rexnê. Her du ji hev du cuda ne. Lê rev tişekî gelek baş e. Yani ev reva me ya 2020 Emirat em ketine 2011 da me nizanim kîjan naberê me albüm çêkir. Xabin bu albüma 2020 rev cuda ye. Yani rev ji tengbûnê ber bi berfirehiyê ve rev e. Heger bigotane em ê dengê te biguherînin û dengê yekî din bidine te yê dengekê hilbijarta. Gelo divê pirsê de jin an ji mêr gelek ferqi gelo yani ez yani dengê adelê bidixwest. Lê helbete ki ev jî tişekî gelekî fantastîk e û nabe. Eger dengê adelê hate ser min jî ez nikarim kar bînim. Bi van simbêl û riha. Strana Nadas çima di nav albûmê di albûma nû de tune ye. Strana Nadas me video klip jî kiriye vano pir hindik maye lê wekî konsept me nexwest em du Tirkiye bixine nava albûmê de. Video kliba herî dawî ku me kişandî ya ewkê bû ya miskîn bû. Miskîn hinek din wekî sound me ji ewkê dît. Me ji tevnê albûma rev dît ji ber wekî ji hinekî wisa. Lê Nadas wê ez barim wê bi yek du strana re wekî sê singla falan sê stranên di albûmekî singlekî de wê cî bigire ez barim. Belê evan pirsa me dawî jî xelas bû em hatine dawiya bernamê jî lê di dawiya encama bernamê de helbet wisa ziwan çêna be em stranekî ji were ji temaşevanên Hesto TV re bixwînin. Strana de albûma rev de strana yekemîn tirs em bixwînin. Ev tîp necevokên te ne derya û çiyanetê de ne bajarekî sar û kemal dibînim diqerse ev tîp necevokên te ne vana gewr û giloveren ev nece kerbên te ne pir lawazû neçarî tu difetesî çawa dibe hindi gevezî çavan veke delale tu diqersî çawa dibe
تنهزم تو دلا بیرن تو دلا بیرن تا مرده لناو دیواره بلن ستور چند سردمه کری و تنهزم اوج خوانریم پشتی تو را دستوی مروش ندی چاف چاپانا بیندی من هستی و پیست رومت دی La la ri ra ri ra ri ra la la ri ra la la ri ra ri ra le re ra la la ri ra ri ra ri ra ri la ri ra la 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 ne که veriyam çare seriyam خاچه پرس بله قدر نبو اف چرخم بره چه دکر دهره شیانه جی پره قدر نبو پشتی تو را دست بوی مروش ندی چاف چاوانا بیندی من هستی و پیست رومت دی درس بو مرو فاهیامشی جبری که دخوادی دینای و çok de eli